Hûn gudariya Radyo Rya Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyo Rya Teze hûn dikarin bibîn tora înternetê wê nav û nîşanê malpera Rya Teze nuqte com. Îro şemiyê dudê Îlonê ye. Gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Hefteya borî Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ragihand, Nasnameya Kerkûkê Kurdistanî ye û her kesek bixwaze bi zorê bibe, heta dawî kes rûbirûbûyî van dibin û heger hat û êrîş kirin û bixwazin bi zorê xwe bi ser de bisepînin, ev tiştê rû bide di xeyala kesî de nayê. Her wiha da kifşê referîdûm dema xwe de tê kirin û dewleta Kurdistanê federalî dibe. Çarçoveya hevdîtina li gel mamostayên zanîngehê di sînorê Hewlêrê de Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî behsa hevbeşî û hevsengiya dawakirina dewleta Iraqê de kir û got, Di vê demê de li gel çend şandên welatên cîhanê û welatên cînar civiyam, tu nûnerekî van dijîtiya xwe bo daxwaza Kurd diyarkirina çarenivîsê de nîşan neda. Tenê tebîna wan li ser demî hebû. Li gor van referendum di vê rewşa pir krîz ya navçe de bandoreke ser şerê li dijî DAIŞ'ê dike lê di rastiyê de tu bandor ser şerê DAIŞ'ê nabe. Her wiha Serokê Herêma Kurdistanê ragihand, Kerkûk dibe bajarê pêkvajiyanê di navbera pêkhatayan de û nabe pêwendî jî li gel kesên ku dijiyatiya referendumê dikin bê birîn. Her wiha Barzanî got, Ti carekî ev yek nebûye ku welat bên û bibêjin ev e dewlet û li va pîroz be. Em bi xwe ji sala 1991 ve rûbirûyî wê rewşê bûn. Lê bi xwestina pês ya gelê Kurdistanê û Serokatiya Kurdistanê me karî parlamento û hikûmetê jî damezirînin. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî di peyama xwe ya pîrozbahiya Cejna Qurbanê de bang li gelê Kurdistanê kir û got, Hêvîdar im di 25 Îlonê de hemû xelkê Kurdistanê bi dengê belê ji bo serxwebûnê wê rojê bikin cejneke mezin ya niştîmanî. Mesûd Barzanî di bona Cejna Qurbanê peyameke pîrozbayiyê belav kir û di peyama xwe de diyar kir, Pîrozbayî li hemû pêşmergeyên qehreman dikim ku li enî bergirîkirinê kerameta gel û axa niştîman in û destxweşiyê jî li hêzên asayîş û polîsan dikim ku bê westan erkê parastina aramî û asayîşa xelkê başî encam dane. Li tevaya cîhana îslamî cejna qurbanê tê pîrozkirin. Hemû deran misilman bi komî li mizgefta nimêja cejnê dikin û paşê cejnê hev pîroz dikin. Hejmara heciyên ku îsal seranserî cîhana serdana mala Xwedê li Mêkayê kirine 1,7 milyon kes in. Her wiha ji Başûrê Kurdistanê jî 5547 kes çûne heciyê. Hejmara heciyên Başûrê Kurdistanê îsal ji sala 2016 zêdetir e. Di sala 2016 de 3656 kes çûbûna heciyê lê îsal ev hejmar bûye 5547. Serokê Ragihandina Komîteya Şandina Heciyên Herêma Kurdistanê eşkere kir ku ji bo vê geştê serê her kesekî 6000 dolar hatiye wergirtin û xerca çûn û hatina heciyên taybet bi giştî 4,086,000 dolar e. Heta niha sê heciyên Başûrê Kurdistanê dema pêkanîna ferza hecê de koça dawî kirine. Em cejna Kurdên Misilman bi cejna Qurbanê pîroz dikin. Pêviya jiyanek aram, xweş Kurdistana serbixwe de. Çalakiyên Kurdên Swêda berê yên ji bo piştgirîdana giştpirsiya serxwebûna Kurdistanê berdewam in. Nûnerên rêxistinên Kurd yên ji çend herêmên Rûsyayê her wiha siyasetzan û lêkolînerên Kurd û Rûs biryar in ku piştgiriya xwe bo giştpirsiyê ji meydana sor ragihînin da ku Kremlîn jî bibihîse. Konferans ji aliyê Kongreya Navneteweyî ya Komeleyên Kurd hatiye sazkirin ku ji 20 rêxistinên Kurd yên Swêda berê pêk tê. Beşdarên konferansê dan zanîn ku di vê qonaxa dîrokî de Kurdên Swêda berê ku 200 sal e di penaberiyê de dijîn nikarin bê helwest bimînin. Endamê Rêvebirê yê Kongreyê Komelên Kurd Yûra Nabî jî diyar kir ku ew li çend bajarên welatên biyanî ji bo piştgiriya referenduma serxwebûna Kurdistanê kampanya û çalakiyan dar bixin. Nûnerên rêxistinên herêma Saratov ya Rûsyê, Kazaxistan, Kirgîstan, Gurcistan, her wiha rewşenbîrên ji Ewropa û ji Başûrê Kurdistanê jî bi rêya Skype konferansê beşdarî kombûnê kirin. Her çend siyasetzanên Kurd bawer in ku Moskov ne dijî serxwebûna Kurdistanê ye, beşdarên konferansê biryar dan ku heta 25 Îlonê ji xeynî civîn û semînaran mijara giştpirsiya serxwebûna Başûrê Kurdistanê têxin rojava medya Rûs û her wiha li gel hemû fraksiyonên Dûma û Civata Federasyonê ya Rûsyayê jî hevdîtinan pêk bînin. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ragihand ku Wezîrê Berevanî yê Amerîkayê James Mattis ji wî re gotiye, Em daxwaz û armancên gelê Kurdistanê fehm dikin û ne dijî giştpirsiyê ne, lê niha ev mijar belê şerê DAIŞ'ê dûr dixe. Serok Barzanî tevpêvînekî daxivî û derbarê çend mijarên girîng yên ser pêşeroja Kurdistanê û Iraqê de bersîv da pirsan. Serokê Herêma Kurdistanê tekez kir ku dê giştpirsî dema xwe de were kirin û daxuya kirin ku referendum mafê rewa yê çarenivîsa gelê Kurdistanê ye. ye. Serok Barzanî got, Herêma Kurdistanê ji demeke dîrokî re derbas dibe û dê derbarê çarenivîsa xwe de biryarê bide. Ti awayî ji biryara giştpirsiyê poşman nabin, paşxistin nabe. Tenê eger berdêleke baştir hebe dikare li ser were sekinandin. Li ser rewşa Kerkûkê Mesûd Barzanî diyar kir, Kerkûk bi tenê ne bajarê Kurdî ye. Kurd, Tirkmen, Ereb û Krîstiyan li vî bajarî dijîn. Em ji bo gotûbêjê li gel van amade ne. Berdewamiya pêvîn de Serok Barzanî tekez kir ku dê biryara dewleta Kurdistanê destê wê de be û nabe beşek ji projeyên Îranê û ti aliyek din. Barzanî got, Min ji Îraniyên re ragihand ku pêwendiyên baş yê cînartiyê dê di berjewandiya her du aliyan de be. Beşkere jî min ji wan re got ku em rê nadin ev xwe bixin nava biryarên me. YNK piştî Cejna Qurbanê guhertina di nava nûnerên xwe yên di Hikûmeta Herêma Kurdistanê de dike û ji bo vê yekê komîteyeke li ser asta serokatiyê pêk aniye. Ev komîteyê ku YNK bo encamdana guhertinan di postên xwe yên di Hikûmeta Herêma Kurdistanê de pêk aniye, heta niha sê civîn kiriye û hejmarek xal amade kirine. Kar û erkê wê komîteyê ji bilî encamdana guhertinan di nûnertiyên YNKê de cezakirina wan dem û pêwîst daye. Endamê Serokatiya Yekitiya Niştimaniya Kurdistanê Rehber Seyîd Brahîm ragihand, li gorî mekanîzma ku hatiye danîn, her kesê ku heşt salan postekê de mabe dê bê guhartin. Hefteya borî Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî pêşwazî li şandeke bilind ya dîplomasî ya leşkerî ya Amerîka kir. Daxêniyekî Serokatiya Herêma Kurdistanê dihat ragihndin, şanda Amerîkî ji Baylozê Amerîka li Iraqê Douglas Silliman, Fermandarê Giştî Hêzên Hevpeymaniya Navdewletî Iraq û Sûriyê General Towsîn General Funk ku li cihê General Towsîn dest bi kar dike û Baylozê Amerîka li Hewlêrê Ken Gross pêk hatibû. Li gor daxêniyê destpêka hevdîtinê de General Towsîn ragihand erkê wî wek Fermandarê Giştî Hêzên Hevpeymaniya Navdewletî li Iraq û Sûriyê bi dawî bû û General Funk û General Funk li cihê wî dest bi kar dike. Li hemberî Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî hêviya serkeftinê di erkê nû de ji her du generalan re xwest. Di dirêjaya hevdîtinê de bi hûrgilî behsa li ser rewşa Mûsilê û eniyên şer dijî terorîstên DAIŞ'ê bi giştî û navçeya Telaferê taybetî hate kirin. Her wiha li ser berdewamiya hevkarî û hevahengiyê li navbera her du aliyan de hate gotûbêjkirin. Hevseroka Koma Civakên Kurdistanê Besê Hozat dibêje, Ev ne dijî Kurdistana azad û serxwe ne. Hevseroka Keçikê Besê Hozat daxuya kirin, Kurd demeke dîrokî re derbas dibin û di vê demê de yekitiya Kurdan jiyanî ye û mercên hundir û derve wê yekitiyê ferz dikin. Ev ê da zanîn Kurdistana serxwe dixwaze hemû Kurdan e û ev wek Keçikê jî ne dijî serxwebûnê ne. Ev 45 sal in ji bo Kurdistaneke azad û serxwe têdikoşin. Ev ê daxuya kirin, ew dixwazin her çar perçeyên Kurdistanê, Kurd çarenivîsa xwe diyar bikin û li Başûrê Kurdistanê sîstemeke herêmî ya federalî ku hemû pêkhatayên bigire nav xwe bê damezrandin. Parêzgehê Kerkûkê fermî biryar da beşdarî di referîndûma serxwebûna Kurdistanê de bikin. Roja çarşemê bi armanca dengdana li ser beşdarî di referîndûma serxwebûna Kurdistanê de Encûmena Parêzgeha Kerkûkê beşdariya Parêzgerê Kerkûkê Necmedîn Kerîm civiya. Parêzgerê Kerkûkê Necmedîn Kerîm ragihand, referîndûm mafekî yasayî ya Kerkûkê ye û destûra Iraqê jî rê dide birêvebirina referîndûmê. Rêvebirina referîndûmê li Kerkûkê nabe sedema şer. Serokê Lîsta Birayetî di Encûmena Parêzgeha Kerkûkê de Mehmet Kemal Kurdistan 24 re ragihand, wan wek 23 endamên Encûmena Parêzgehê daxwaza civîneke encûmanê kirine ku biryarê ser beşdarîkirina Kerkûkê di referîndûmê de û bi piraniya dengan ev biryar hat pesendkirin. Di civîna Encûmana Parêzgeha Kerkûkê de hêdek ji pêkhataya Tirkmenan û nûnerên Kildan, Suryan û Aşûriyan deng dan beşdariya di referîndûmê de. Her wiha diyar kirin ev dengê belê didin serxwebûna Kurdistanê. Li ser bertekên welatên cînar yên derberê biryara Encûmana Parêzgeha Kerkûkê ya pesendkirina beşdarbûna giştpirsiyê de Parêzgehê Kerkûkê Necmedîn Kerîm diyar kir mafê tu welatan nîne ku dest bixin nav karûbarên Kerkûkê û got, Tiştên ku di berjewendî xelkê Kerkûkê û Kurdistanê de ye em ê pêk bînin, yên ku diaxivin jî bo li ji xwe re biaxivin. Her wiha parêzgerê Kerkûkê rexne li hinek kesan kir û diyar kir, şûna ku ji bo xelkê Kerkûkê kar bikin, ketine pey hîn gotinan û eşkere kir ku xelkê Kerkûkê ji nav cuda dikin û bi taybetî jî pêkhatayên Tirkmenî. Encûmena Parêzgeha Kerkûkê 29 Tebaxê 2017 piraniya dengan biryar dabû ku li nava sînorên Parêzgeha Kerkûkê giştpirsiya Başûrê Kurdistanê were kirin. Serekwezîrê Iraqê Heydar Ebadî helwesta xwe derbarê biryara Encûmena Parêzgeha Kerkûkê ya bo beşdarbûna wê parêzgehê di referenduma Başûrê Kurdistanê de eşkere kir û ragihand ku biryara Encûmena Parêzgeha Kerkûkê biryarekî şaş e. Encûmena Wezîran ya Iraqê çarşemê bi serokatiya Serekwezîr Heydar Ebadî civîna xwe ya yasayî saz kir û piştî civînê Heydar Ebadî konferanseke rojnamevanî li dar xist û tê de li ser biryara ya Encûmena Parêzgeha Kerkûkê ya derbarê tevlbûna vê parêzgehê di referenduma Başûrê Kurdistanê de axivî. Heydar Ebadî rexne li vê biryara Encûmena Parêzgeha Kerkûkê girt û biryara vê encûmanê weke biryareke şaş bi nav kir. Ebadî derbarê referenduma Başûrê Kurdistanê de jî got, Ev referendum ne destûrî ye û ti nirxeke wê nîne. Herêma Kurdistanê û Iraqê li hember veguhastina çekdarên DAIŞ'ê ji sînorê Libnanê ve bi sînorê Iraq û Sûriyê nerazîbûna xwe anîne ziman. Roja 27 Tebaxê li gorî rêkeftineke navbera DAIŞ'ê Hizbullah ya Libnanê û rejîma Sûriyê de bi sedan çekdarên DAIŞ'ê deverên sînorî yê Libnanê terikandine û bi çek û teqemaniyên ve ber bi deverên sînorî yên Iraqê ve hatine veguhastin. Hizbullahê îdîa kir ku armanca vê agirbestê rizgarkirina ne leşkerên Libnanî yên destê DAIŞ'ê de ye. Li gorî wê rêkeftinê çekdarên DAIŞ'ê ji bo Dêrezorê hatin veguhastin û li hember vê gerekî DAIŞ'ê ne leşkerên Libnanî serbest berdabe. Lê berpirsên leşkerî yê Libnanê ber wê jî vê yekê dibêjin heta niha jî aqûbeta wan ne leşkeran nayê zanîn. Egereke mezin heye ku hatibûne kuştin. Berdevkê Serokatî Herêma Kurdistanê Doktor Umed Saba ragihand, ajansên nûçeyan belav kirine ku li gor rêkeftinekê wan hêzekî zêde ya terorîstan ji Lubnanê ve veguhastine ser sînorê Iraqê. Ewî da xuya kirin ku anîna wan hêzan ji Lubnanê ve bo rojhilata Sûriyê û ser sînorên Iraqê cihê şikberî ye û got, Em gelek bi cidî çavdêrî û dûvdaçûna vê dikin û em vê yekê weke dubarekirina van sînoryan dizanin ku di sala 2014 de hatine bicîkirin. Ev yek bûbû sedema êş û nerehetiya Iraq û navçeyê. Berdevkê Serokatiya Herêma Kurdistanê diyar kir ku hêzên pêşmergeyên Kurdistanê dê li gel artêşa Iraqê di nava hemanhengî û hevkariyeke tevayî de be ji bo rûbirûbûna her êrîşekê. Ser vê mijarê Serokwezîrê Iraqê Heyder Ebadî 29 Tebaxê Doxyenîkî ragihand, Ev bûyar wan gelek poşman dike, tu awayî nayê qebûlkirin, ev xirabiyeke himber gelê Iraqê. Sekreterê Giştî yê Hizbullahê Hesen Nesrullah eşkere kir ku hejmara wan kesên hatine veguhastin 670 kes bûne, ji wan 331 kes sivîl û 308 kes jî çekdarên DAIŞ'ê bûne, di nav de 26 birîndar jî hene. Serokê Federasyona Futbolê ya Herêma Kurdistanê Sefîn Kanebî got, Ez dixwazim mizginiyê bidim ku eger Kurdistan bibe dewlet, tîma hilbijardeya Kurdistanê dibe endamê FIFA'yê û dê bikare beşdarê Şampiyonata Asyayê û Cîhanê bike. Serokê Federasyona Futbolê ya Herêma Kurdistanê Sefîn Kanebî tevpêvînekî taybetî da bersîv da pirsên Rûdawê û eşkere kir ku hikûmeta Herêma Kurdistanê qebûl kiriye budçeyê bide wan da ku bikarin îsal xwe nayabên Kurdistanê birêve bibin. Kanebî beriya çend rojan ji Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî re nameyek şandibû û eşkere kiribû ku eger alîkariyên darayî nedin wan dê nikarin îsal çalakiyên futbolê Kurdistanê encam bidin. Himber vê yekê bersîva Serokwezîr Barzanî Delê werzîşçeyên Kurdistanê xweş kir. Serokê Federasyona Futbolê ya Herêma Kurdistanê Sefîr Kanebî da zanîn ku Nêçîrvan Barzanî gotiye ew dê bi hemû awayî alîkariyê bidin federasyonê. Serokê Federasyona Futbolê ya Herêma Kurdistanê da xuya kirin ku eger Kurdistan bibe dewlet ji bo avakirina tîmeke pês ya niştîmanî dê konferansekî saz bikin û planên xwe amade bikin. Evî da zanîn ku ev dê futbolîstên Kurdistanê yên li dervayê welêt jî wexwînin. Fermandariya Giştî ya Hêzên Pêşmerge ragihand ku hefteya borî peyama 72 demjmarên derbasbûyî de sînorê Teleferê 130 çekdarên DAIŞ'ê ji aliyê pêşmergeyan ve hatine kuştin. Fermandariya Giştî ya Hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê derbarê rewşa Telefer û nahiya Eyaziyê de doxînîk veşand û ragihand piştî ku terorîstên DAIŞ'ê Telefer û Eyaziyê rastî şikestenê hatin, Hev donbiriyên din derbazî Sûriyê bibin. Lê amadekariyên temam yên pêşmergeyên hebûn û rê nedan ev xwe xilas bikin. Hêjayê gotinê ku di çend rojên derbasbûyî de li hemen herêmê bi sedan malbetên DAIŞiyan xwe radestî hêzên pêşmerge kirine. Nêzîkî gundê Hevdanê yê Şengalê komeke çekdarên DAIŞê yên dixwestin birevin Sûriyê ketin nava kemîna hêzên asayîş û pêşmergeyên. Di pêvçûnê de 25 çekdarên DAIŞ'ê hatine kuştin û termê wan di nava xendekan de ma. Çekdarên DAIŞ'ê yên Tilefer û derdora wê direvin. Derengiya şeva borî xwestin Şengalê re xwe bigihînin Sûriyeyê lê hêzên asayîşa Rojavayê Dicleyê û Pêşmerge kemîn danîne pêşiya wan. Fermandarê Pêşmerge Cemîl Casim da zanîn ku 15 ji wan çekdarên hatine kuştin Tirkmenên Tileferê bûne çekdarên din jî Erebên. derdora Misulê bûne. Hêzên Asayîş û Pêşmergeyan ser termên çekdaran nasname û çekên wan jî desteser kirin. Gorî nasnamayên temenên çekdaran di navbera 19 û 55 sal de ye. Li bajarokê Yazî ya ser di navçeya Tileferê ve jineke Êzdî tevî du zarokên wê ji destê çekdarên DAIŞ'ê rizgar bûn. Operasyona hêzên hevbeş yên Iraqê ji bo kontrolkirina bajarokê Eyaziyê berdewam e û xelkê ku ji vê bajarokê derdikevin berê xwe didin çeperên hêzên pêşmerge û di nava wan de jineke Êzdî û du zarokên wê hatin rizgarkirin. Li gorî zanyariyan bi azadbûna vê jinê re hejmara wan Kurdên Êzidî yên ku piştî operasyona Tileferê hatine rizgarkirin gihîştiye 21 kesan. Ji bo aktîvkirina Parlamentoya Kurdistanê hevldanên partiyên siyasî hêj encamek dernexistiye holê. Hin rayederên YNK'ê jî diyar dikin ku eger tevgera Guran pêngavekê neavêje divê ev krîz li gel Partiya Demokrat ya Kurdistanê were çareserkirin. Di civîna Polîtbûro Yekîtiya Niştimanî ya Kurdistanê ya 27 Tîrmeyê de biryar hatibû dayîn ku Parlamentoya Kurdistanê heta dehê Tebaxê were aktîvkirin. Di siyê Tîrmeyê de jî Komîsyona Bilind ya Referendûmê ji bo aktîvkirina parlamentoyê du hefteyê dabû. Lê belê tê diyarkirin ku di 21 Tebaxê de piştî civîna navbera Partiya Demokrat ya Kurdistanê û Tevgera Guran aktîvkirina parlamentoyê hatiye paşxistin. Endamê Şanda Danûstandinan yê Guranê Îsmaîl Namik ragihand, Daxwazên PDK'ê ecîb in, tevî ku rêvebirî û darayîş alî wan in ji bo ku şert û mercên jiyana gel baş bikin, ji me dixwazin ku em piştgirî bidin hikûmetê. Birayên me yên PDK'ê bi lîstina morala li hemberî xwe pispor in, berê ji bo yên kê jî wisa kirin. Tevgera Guran bê pêşrêkeftin dê parlamentoyê aktîv neke. Divê PDK lêborîna xwe bixwaze û li ser vê yekê soz bide ku rêz li ber saziyên rewa bigire û careke din dê destê xwe dirêjî parlamento û saziyên din neke. Li ser rêkeftina YNK'ê de li gel PDK'ê ji bo aktîvkirina parlamentoyê Namik diyar kir, Eger YNK bêyî me PDK'ê re li hev bike û parlamentoyê aktîv bike, ser rêkeftinê di navbera me de Dê hîn gotinên me hebin. Sekreterê Polîtbûroyê YNK'ê Mele Bextiyar civîna partiya xwe ya 29 Tîrmeyê de diyar kiribû, Eger Goran pêngavek newêje em ê heta hetayê li benda wan namînin û dê gotinên me hebin. Hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê ku bi dirêjaya dîrokê bergirî li axa Kurdistanê dikin, dibêjin em ê sînor biparêzin û bila xelkê Kurdistanê jî herin ser sindoqên referendûmê û bêjin erê ji serxwebûna Kurdistanê re. Fermandarê Pêşmerge li Eniya Başîqê Egîd Hesên Resûl ragihand, Em wek hêzên Pêşmerge hemû awayekî piştgirî li referendûma serxwebûna Kurdistanê dikin. Ji ber ku Pêşmerge her qurbanî dane ji bo vê rojê û hêviya şehîdan dewleta Kurdistan bûye, lema jî em wek Pêşmerge amade ne sînorê xwe biparêzin û em daxwaz ji hemû xelkê Kurdistanê dikin ku piştgirî li vê proseyê bikin, ji ber ku piştgiriya xelkê me zêdetir stêmû dide ku em parastiya ax û welatê xwe bikin. Heftiya borî Partiya Rojhilatê Kurdistanê ragiyandin ku ev amade nînin binge û navendên xwe li deverê sînorî ya di navbera Başûr û Rojhilatê Kurdistanê de vala bikin û daxwaz ji PKK'ê jî dikin ku hêzên xwe ji wan deveran paş ve vekişîne ku pêştir pêşmergeyên van partiyan li van deveran bi cî bibû. Piştî bûyer li gundê Qendejor ya navçe Balekayetiyê ku di encama van bûyeran de partiyên Rojhilatê Kurdistanê neçar man ku pêşmergeyên xwe ji çend cil Balekayetî paş ve vekişînin, hejmareke zêdetir ya gerîlayên Partiya Karkerên Kurdistanê bi wê deverê zêdetir bûye û nêzîkî bingehên şewitandî yê pêşmergeyên partiyên Rojhilatê Kurdistanê bi cî bûne. Partiyên Rojhilatê Kurdistanê di hevdanê de ne ku cardin vegere deverê û bingeh û barêgehên xwe ji nû ve vekin û bi vê armancê li gel sazî û dezgehên pêwendîder yên Başûrê Kurdistanê rûniştanên navçeyê û pkk dest danûstandinan kirine. Berpirsên Aliyê Demokrat û Komeleyê red dikin ku ev bingehên xwe bi temamî û bo heta hetayê vala bikin. Li gor agadariyên pêşemê nîvroyê agir bi daristanên devera gundên Şepet û Girdayê Şemzînanê li Bakurê Kurdistanê ket. Agir heta niha jî nehatiye kontrolkirin. Li deverê şer û pêvçûn di navbera gerîlayên pkk û artêşa Tirk de derdikevin. Lê heta niha ji alî dezgehên pêwendîdar ve egera derketina agirê daristanê nehatiye eşkerekirin. Di navbera seriya di navbera Amed û Êlihê dema derbasbûna karwaneke leşkerî de bombeyek ku berê di rê de hatibû bicîkirin hate teqandin. Li gor agahiyan encamê de du leşker birîndar bûne. Ji ber bûyarê riya di navbera Amed û Elihê de ji çûyîn hatina wesayîtan re hate girtin. Di navbêr danê sibê li bajarê Îzmîrê navçeya Buçayê dema wesayîtek girtîgehê derbas dibû bombeyek ku di nav konteynêra gemarê de bû hate teqandin. Li gor zanyarên destpêkê şeş kes birîndar bûne. Piştî teqînê hejmarek zêde hêzên ewlekarî û tîmên hewarçûnê gihîştin cihê bûyarê. Derbarê bûyarê de lêkolîn berdewam dike. Rûsya ragihand, van komîteyek levatina niştîmanî li Efrînê ava kirine û rawestandina şer jî xwe digire. Herêma Efrînê ne ji deverên kêmkirina şer e, lê li gor Rûsya Efrîn di bin çavdêriya Navenda Hevatina Niştîmanî ya Rûsî de ye ku navenda wê ya sereke li bingeha Hîmêmîma Lezikî ye û şaxeke wê jî ji Adara Borî ve li Efrînê heye. Li gor ajansên Rûsî, cigirê fermandarê hêzên Rûsî li Sûriyeyê General Alaqeyê Kêm ragihand, Efrîn ne ji deverên kêmkirina şer e, lê di bin çavdêriya Navenda Lihevhatina Niştîmanî ya Rûsyeyê de ye û Komîteyeke Lihevhatina Niştîmanî li vir ava kirine. Li gor wî berpirsê Rûsî Komîteya Lihevhatinê dê kar ji bo jiyan li Efrînê asayî bibe. Li gor şopandina van ji rewşa Efrînê re divê 25 dibistan ji nû ve bêne avakirin û 18 dibistan pêwîstiya wan bi çêkirinê heye. Her wiha gotiye 18 gundan tevayê ziyan dîtiye. Tevî ku ev berpirsê Rûsî ku Efrîn çarçova sîstema Hevatina Niştîmanî de ye. Efrîn û gundê wê ji destpêka meha Hezîranê ji aliyê Tirkiye û grûpên çekdar yên opozîsyonê ve tê bombebarankirin. Deng û behsên ciyanê. Fermandarê Hêzên Çekdar yên Iraqê Heydar Ebadî serketina bi yekcarî li ser DAIŞ'ê tewiya parêzgehê Nînêvayê ragihand. Daxuyaniyekê de Fermandarê Hêzên Çekdar yên Iraq û Serokwezîrê Iraqê Heydar Ebadî ragihand, Hêzên Iraqî teweya parêzgehê Nînêvayê kontrol kir. Ev ragihandina kontrolkirina teweya parêzgehê Nînêvayê piştî vî yekê ku hêzên Iraqî di dema heft rojan de karîn qezaya Teleferê kontrol bikin û roja pêşemê navçeya Eyaziyê jî ji destê DAIŞ'ê kontrol bikin. Roja bîstê Tebaxê Fermandarê Hêzên Çekdar yên Iraqê Heydar Ebadî destpêkirina operasyona kontrolkirina bajarokê Teleferê ragihand û di roja 20 heftê vê heman mehê de ev bajarok hatine kontrolkirin. Bajarokê Teleferê yek ji nêzîktirîn qezayên parêzgehê Nînêva ye ku 80 kîlometre rojavayê Mûsûlê dikeve û nêzîkî 200,000 kes tê de dijî. Piştî ku Koreya Bakur cardin mûşekên nû ceribandin, Serokê Amerîkayê Donald Trump daxuyaniyek da û got, Derbarê Koreya Bakur de niha hemû bijarde li ser masayê ne. Pişt Donald Trump piştî ceribandina mûşekên nû ji aliyê Koreya Bakur ve daxuyaniyek da û diyar kir, Koreya Bakur vê kiryara xwe ji bo hemû endamên Niştimanî Yekbûyî, yasayên wê yên navdewletî yên ku têne qebûlkirin, standartên wê yên herî biçûk, sînyala biçûkxistinê da. Ciyan peyama dawîn ya Koreya Bakur bi dengekî bilind û bi awayeke eşkere wergirt. Ser peyama Serokê Amerîkayê Donald Trump, Koşka Spî jî daxuyaniyek belav kir. Daxuyaniyê de hatiye eşkerekirin, Donald Trump û Serokê Japon Shinzo Abe bi riya telefonê gotûbêj kirine û hatiye diyarkirin, her du serok li ser vê yekê temen ramanê dane ku Koreya Bakur ne tenê ji bo Dewletên Yekbûyî yên Amerîka, Japan û Komara Koreya Başûr gef e, her wiha ji bo welatên din jî gefekî cidî ye. Wezareta Derve ya Amerîkayê ragihand ku dê konsulxaneya San Francisco ya Rûsyayê û nûnertiyên li Washington û New Yorkê yên Rûsyê werin girtin. Bedevka Wezareta Derve ya Amerîkayê Heather Nauert ragihand ku konsulxaneyên San Francisco ya Rûsyê û her wiha avayên li Washingtonê û New Yorkê yên Rûsyê heta di dê Îlonê werin girtin. Nauert got li ser helwesta hikûmeta Rûsyê ya hinceta rehê wekeheviyê em daxwaz dikin ku baylozxaneya San Francisco û avayên Washington û New Yorkê bigirin. Pêwîst e karê girtinê heta yek Îlonê bi encam bide. Berî niha di nûçeya rojnameya Kommersantê de hatibû diyarkirin, dibe ku Washington bersîveke bi vî rengî bide kêmkirina dîplomatên Amerîkî li Rûsyayê. Serokê Rûsyê Vladîmîr Pûtîn jî gotibû di hejmara dîplomatên Amerîkî yên li Rûsyayê 755 kes werin kêmkirin û bi vî awayî jî hejmara dîplomatên Rûsî yên li Amerîkayê û yên Rûsyayê dibe weke hev. Wezareta Derve ya Rûsyayê ji hefteya borî pêşniyar kiribû Amerîka heta yekê Îlonê hejmara dîplomatên xwe biguherîne. Guhdarên hêja eva bû veşana deng û behsên hefteyekê şer çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diyasporayê herva nûçeyên navnetewî. Careke din hefteya tê dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bên. Amedekar û rêvebira bernamaya deng û behsên nû ya Radyo Rya Teze Bêlas Turkiye hetanî şemiyatê bimînin di nava xêr û xweşiyê de.